اما بریا سکایبه بری خبدن انقره جوی دری روزنامه‌وان هاکان یالچین بشتاری بولتن آمد به هاکان دمات باش به شخوا مشا آزادی گشت گملکی لسبها پولیسان چالاکیال انقره دور پیچ کربو وصایت گوده خلق لسوار بونا داگو بری خوا بدن گملکی جی گری دابونو خلق به وصایتین خوا بریکتن آگاهین برفرحتر هورگلین درباره وی که البردستی وچنا هن مرا پار وبکن کرم بک. دم باش ام دکارن جبوی چالاکی ایرو ویا بیشن چند روز برای کنگره پارتیا دموکراتیک پارتیا هرم دموکراتیک گشتی هاتو بو چکرنه لیوی داری بریاری کاتبستانه اما بریاری سر تجدیدا برز اجالان لگرتیگا ایمرالیه دا برا تجدید برای اشکناندنه جبروی چالاکی دخسنا پیش مشا آزادیه یا گملیکی چونا گملیکی دهجو کردستانê destekir bu îrojî li bajarên Tirkiyeyê kesên em bêjin siyasî partî û nûner û kesên welatparêz yê bi meşyandiya yê bişana batina Gemlikê îro serê sibê hezar zêdetir çenciya kes hatin berhev û wisa hezkirin li wesayîta lêsyarbin teb li werin Gemlikê li ber ku astengî polêzan astengî gerra derxist neyiştin û wesayîtên otobêsa lêsyarbin gel jî li wesayîta xwe taybet lêsyarbin li hatin Gemlikê rêda jî em dikarin bêjin li İzmirê û İstanbul Enqerê û çend bajarên Tirkiyeyê jî wisa neyiştin hevalê em bêjin bikevin heval bikevin ew ê bikevin werin Gemlikê dûra wiha derbas bû piştî astengiya her awayî gelin vê derê em bêjin hatin Gemlikê îro daxuyanî dan piştî daxuyanî jî bela bûn em dikarin berfire wiha bêjin li ber ku îro tecdîta ser Birêz û Calan 24 sal berdam dike 33 heyve jî tu agahî lê neîstandin piştî vê agahiyên li ber ku malbata wî û parêzerê wî Hakan ger hinekî em bêhtir zelal bikin gel ji gelek bajaran derketin ve berê xwedin Gemlikê beşek ji wan giya Gemlikê beşin diman kîjan bajar gihiştin Gemlikê û daxuyaniya xwe dan û kîjan bajar mane Belê em dikarin bêjin serê sibê li ber ku bajarên Tirkiye İzmir, İstanbul û Mêrdîn û Enqere Konya dixwastin Bursa Muğla dixwastin ku werin Gemlikê li ber ku yê ku astengî pêra daxistin û nehatin negîşine Gemlikê İstanbul, İzmir, Bursa û li ber ku Bursa û Muğla bû yê ku gîştin Gemlikê jî li Enqere û Mêrsîn bû û bir de parlamenterên HDP û gîştin hatin Gemlikê ev nehatin Gemlikê û Gemlikê em bêjin kesana jî astengî derxistin ama her awayî jî gel ber xwe da û çalakiya xwe daxuyanî da. Belê Hakan doho binçavkirin doha bûn li Emilê Amedê 28 kes hatibûn binçavkirin agahî di derbarê wan kesên binçavkirî de li berdestê we hene tu me re par vebkî Belê duê çalakiya ku mecda azadiye ya Gemlikê kes ji bo tevlîbûna çalakiyê da kes hatine binçavkirin li Wanê 22 kes hatûn binçavkirin Amedê jî 55 kes hatûn binçavkirin du şev kesên ku wanê hatûn de binçavkirin hatin berdan serê sibê jî kesê 55 kesên yê ku Amedê hatine binçavkirin hatine berdan ana jî li ber ku îro Bursayê kesên ku xwastin teblê meşê bin yani ne diyare çend kes hatine binçavkirin ama wê derê jî gel hatiye binçavkirin. Belê em bêjin helwesta gel li hember binçavkirin girtin her wiha astenkirina çi nîşan dida? Yani li ber ku demeke dirêje li Birêz û Calan tu agahî neîstandin Tirkiyeyê de jî saziya em bêjin HDP û Partiya Heremên Demokratîk li ber vî gel civîna dike civîna de jî nîşe herî derdê pêşî li tecdîta ser Birêz û Calan li ber ku tu agahî neîstandin girîng e gel her tim ji ber wî çalakiya derdixe pêş îro Pirsgirêka Kurd ser rê demokrasî çareserkirina wî ye ya herî ku rola xwe digire Birêz û Calan e li ber ku her awayî de jî Birêz û Calan û tê tecdîdkirin Birêz û Calan ser tecdîdkirina Birêz û Calan gelê Kurd tê tecdîdkirin û gelê Türkiye tê tecdîdkirin li ber wî jî gel jî
hem Pirsgirêka Kurd ser rêbazên demokrasî werin çareserkirin hem jî tercîh te ser Birêz Öcalan were eşkenandî û azadiya fîzîkî were çêbikirin li ber wî her awayî da gel rastî vê awê da biryar e. Pêşa roja me da jî li ber ku îro em bêjin îro çalakiya ku gemlikî hat daxistin û daxuyaniya ku dan û Partiya Herêmên Demokratîk hevserokên giştî Çiğdem Gülüşer wiha gotibû got li ber ku berdewam bike tercih hetanî neeşkenandin em ê çalakiyê xwe berdewam bikin em ê li ber ku hetanî Birêz Öcalan azadiya xwe fîzîkî nêr çêbikirin em ê her tim her awayî da li ber ku çalakiyê xwe meşkê xwe bine pêş. Belê gelek spas rojnamavan Hakan Yalçın ji Enqereyê bi rêya Skype beşdarî bultena me bû gelek spas ji bo beşdarbûna te.